کی گاوکی باوشه آواکر اوه زنا رونی. Ve hafteye dü nivisan balamın kişant. Yak nivisa şinasi Atabey adı yeni yaşamide bu, yadın jinuçya Melisa Kaya ya ajansa beruye bu. Atabey bahsa avakırna kominandıkır udıpırsi. Kedi kominan avabike. Melisa Kaya jil ser tekuşina Zapata u deberdevama ve tekuşini de tiştek çavahatiye avakırın nivisiye. Asası her dü nivisan jil tekuşin u encame. Fermandar Zapata 1908 de lidiji diktatörü Meksika'yı Diaz dest bi tekuşineke şoreşgeri kir. Dikemineki de hata kuştun. Li piştî ve tekuşin bi navî hata domandın. Xwediye tekuşinê gelin niştecih ên Meksikayê bûn. Di salên 1908 de hêzên rizgariya neteweyî û artêşa rizgariya neteweyî ya Zapatista ava kirin. Şopînerên Fermandar Zapata roj bi roj têkoşîn ji qada şerê fîzîkî ber bi avakirina civakeke demokratîk vekişandin. Zapata jî di destpêkê de xwest dibû têkoşînê bi rêbaza demokrasiyê bimeşîne lê dîktatör Diaz ev derfet nedabûye. Dema têkoşîn lawaz dibe Zapatayî dibêjin em ew rê bixwene ku ji bo hinek kes ji ciyekê biçin ciyekê din hatiye çêkirin. Rêya hemû kesî xwedî destpêkek û dawiyekê ye. Lê ne em ne ji rê xwedî destpêk û dawiyekê ye. Ji hemû kesî re her tişt ji me re ne tişt. Ji ber ku em bixwe rê ne divê em berdewam bikin. Bi vî awayî di 2003 de Konseyên Hikûmetên Baş Karakoles Salyangoz ava dikin. Pergala xwe bi xwe bi rêvebirinê saz dikin. Di 2023 de rêveberiya xwe cî zêdetir bi pêş dixin. Karakolasan fesih dikin û derbasî pergala hikûmetên xweserên xwe cî dibin. Civaka Zapatayî li rexmî dewletê di navxwe de li gorî pêdiviyên xwe sazî ava kirin. Li benda dewletê neman. Ji bo desthilatdarî jî bi pêş nekeve nehîştin hiyerarşî bi pêş bikeve. Balkeşe berdevkên Zapatayîyan hemû dema daxivin ser û çavên xwe dinixwînin. Min merak dikir çima wisa dikin. Min digot dibe ji ber ewleyiyê be. Lê min lêkolîn kir û fêr bûm ku ne ji ber ewleyiyê wisa dikim. Ji bo ku di nav wan de kes dernekeve pêş wisa dikim. Ango ya mühim daxuyanî û rê bixwe ye. Lewma divê ti kes nekeve pêş yarê. Berova jînûçeya Melîsa di nivîsa şînasî de mijarên negatif ango peywerên li pêş kesê avaker hatiye gotûbêjkirin. Tevgera azadiya Kurdî jî di 5 salên xwe yên dawî de wekî Zapatayîyan gelek guhertin û veguhertin pêkanî. Rêberê gelê Kurd herî dawî xwest PKK bêfesak kirin û di ciyê wê de yekîtiya komînan bê ava kirin. Birêz Abdullah Öcalan jî wekî fermandar Zapata ji mecbûrî serî li şerê çekdarî da. Lê piştî pirsgirêka hebûna Kurdan ji holê rabû, êdî kete nav lêgerîna avakirina civakek demokratîk û azad. Bi manîfestoya civaka demokratîk jî yekser ji paradigmaya netewe dewletê ve qetiya. Li ciyê Çîn û saziyên dewletê avakirina komînan esas girt. Lê li vir pirsgirêkek heye. Şînasî dibêje divê komîn bên avakirin lê çima nayên avakirin an jî kî divê komînan ava bike. Helbet divê pirsên komîn çi ye û ji bo çi divê bê avakirin bên kirin. Daliyê teorîk de hatiye vegotin lê bersiva kî û çawa hêj zelal nebûye. Zelal ji ber ku Abdullah Öcalan di manîfestoyê de pênaseya kesê pêşeng avaker kiriye. Peywerên exlaqî, polîtîk û ronakbîrî jî diyar kirine. Pênaseya akademîk kadro jî kiriye. Rê û rêbaz jî di pirtûka civaknasiya azadiyê de diyar kiriye. Mixabin ji ber ku ev peywer bi cih nehatine, şînasî Atabey careke din bibîrtîne. Hê jî bi vegotina Kurd hene û mafê wan hatine înkar kirin, ti tişt nayê îfade kirin. Dema avakirinê demek ku saye ku bi bersivên Kurd dê çawa komînbûyînê pêk bînin, di qadên aborî, tenduristî, ziman, ekolojî û her wekî din de xwe bi komînbûyînê çawa azad bikin, bireweriya xwe bi pêş bixin, hebandina hundirîn pêk bînin û pratîze bikin. Zapatayîyan jî heya demekê ji bo xwe bidin qebûlkirin têkoşiyan û şerê çekdarî kirin. Artêş û hêzên leşkerî ava kirin. Lê de encamê de rêveberiya xwe cî saz kirin û hêdî civaka demokratîk ava kirin. Niha tevgera azadiya Kurdî jî vekirî dibêje ku ew ê têkoşîna civaka demokratîk bikin, rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan di manîfestoya civaka demokratîk de diyar dike ku jiyana wekev sosyalîzma rastexînê tenê bi civaka demokratîk pêkane. Ew jî tiştekî derveyî dewletê ye. Têkoşîna Zapatayê û Kurdan dişibin hev. Dîroka destpêka têkoşîn û veguhertina rêbazên têkoşînê jî dişibin hev.
Her du jî dixwazin jiyaneke hevpar û wekhev a derveyî dewletê ku xwe dispêre civaka demokratîk ava bikin. Zapatayê yan heya astekî ev pêk anî. Pêvajoyeke wisa li pêşiya Kurdanê jî. Cudabûn ew e ku forma dewleta Meksîka û Rojhilata navîn ne wekî hev e. Kurd ji aliyê dewletan ve pir hatine perçiqandin û talankirin. Lewma rêya xweparastinê jî di dewletbûnê de hatiye dîtin. Kurd bi xwe bi hezar salan li derveyî dewletê jiyane û forma jiyana wan jî ya civakî ye. Lê di 200 salên dawî de netewe dewletê rûyê xwe yê xedar û înkarker nîşanî hemû Kurdan da. Zext û zora dewletê di gelek aliyan de bîra civakî tune kiriye. Divê ev bîr were zindîkirin. Şinasî Atabey, balêdekşîne sermijara çima komînayî navakirin û dibêje hewcedarî bi kadroyê avakar heye. Helbet pirsgirêka zanîna teorîk tune ye. Jiyana komûnal ku behsa wê tê kirin, kes li hemberî dernakeve. Kes nabêje xerabe lê dibêjin pêk nayê. Mesele ne nenazî ne. Mesele bawerî ye. Ez gelek caran bûme şahid ku dema civak bawer bike, dikare her tiştî bike. Di dema seferberiyê de ew ciwanên ku tê li çirandin û di ser wan dîwaran re derbasê Rojava bûn, mînaka herîşên bere. Ew ciwanên ku vê didin ber çavên xwe çima nikarin komînan ava bikin û çima di komînan de naxebitin. Ji ber ku hêj ew bawerî tune ye. Civak li bendê ku dewlet statûya Kurdan nas bike û setev bigere. Ev bendewarî jî ji aliyê sazî û dezgehên Kurd ve hate avakirin. Her tim mayîna di rewşa xwestekî de afrînerî û baweriyê dikuje. Şinasî Atabey vê wekî parsekiyê pênase dike. Protestokirina polîtikayên dewletê û propagandaya têkoşînê heya astekî hewcedarî ye. Lê hege ev dem dirêj bibe, bêbawerî çêdibe û êdî qîmeta gotên namîne. Di Tewratê de dibêje li destpêkê gotin hebû. Gotin bi Xwedê re bû û gotin Xwedê bi xwe bû. Zanist jî dibêje destpêkê enerjî hebû. Pişt re veguherî maddeyî. Niha têkoşîna Kurdan heye, lê divê teşe bigire. Hege veneguhere şêwazeke domdar dê belav bibe. Bêyî ku hevdû sujdar bikin, her yek ji aliyê xwe ve gaveke piçûk bavêje û komîneke piçûk ava bike dê çê bibe. Rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan di vê warî de balê dikişîne ser stratejiya Buda. Buda diyar dike ku meşa herî dirêj jî bi gavekê dest pê dike. Kî wê gavê bavêje yê avaker jî ew e.